Ezîzê canê Seva Haydi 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 Aziz Şamil. Haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi ya Azize Şam'e. Safa sere sere بله رابردنی هدینک پنکه سلطان زیب خواز 1001 رنگ هول هول سلطان زی هول. سلطان من الرحمن تبرد اسمان زاني تبني بحر زاني تخيب الله صور سر بحر كرداني سلطان مدد دستي سلطان شاوار بالخلاص نسرا كراسك داني هيدي. هاي ورا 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 عزيز يا شامل. Eslav û hürmetê xwe berî her tiştî dişînim. Ez Aydın Amara Êzidiyê Bakur im ji welatê Xalta. Ez îro ser navê tev çanda Ewropayê hatim li vê derê ku em îro bernamakê bi hevalên xwe re bi birayên xwe Êzidiyê Şengalê re Îda Çarşemba serê Nîsanê pîroz bikin. Îro wek min got heval minasib dîtin ku ez vê neqlê li vê derê bi cî bigirim. Bi rastî bêjim wexta ez hatime vê derê bi gelek hêviyên cûd bi cûd ez hatim. Wexta min dît cûr bi cûr hêviyê min zêde jî ez bêjim bûn xewn ji min re. Ew xewnê min jî bûn xeyal, ew xeyalê min jî bû rastî. Min dixwest carê ez werim Kurdistanê, Şengalê, ciyê Êzîdiyê me lê dijîn ez bi çava bibînim. Hûn zanin berî vêga 10, 11 sal mixabin sala 2014 de fermaneke giran serê Êzîdiye fermaneke bê wetanî bê xwedatî li destê bê xwedeya hate serê Êzîdiyê me. Bi rastî bêjim em spasiya xwe her şervanekê rêxistina xwe dikin. Şervanê me me tenê nehiştin. Îro jî em dikarin li Şengalê azad bi seda bi hezara cejnên xwe, bîranînên xwe, rojên muqeddes em karibin bi dar xînin. Tiştekî pir pîroz e û ez îro bi xwe jî bi çavê xwe û bi hebûna xwe ez li vê derê me min dît û piştî wexta meriv çava tişta bibîne meriv kare bîtir jî qinyatê bibe bistîne. Îca qinyata min hat ku ku îro ez bêjim Şengal rizgar bûye. Weke hunermendekê tev çanda Ewropayê ez gelekê pîrozbayiya Çarşemba Serê Nîsanê li giştiyê Kurdistaniyê taybetî Êzîdî û Şengalê re dikim û roja wan ê nexweş wek îro me gelek ferman û nexweşî dîtin. Ez hêvîdar im ku îro pê ve di pêşerojê de Aşîtî, azadî û bijî Serok bimîne. Gelek spas dikim û gelek îde pîroz be zor spas. Aydin Amara. War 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 saxabi moodi war khosh.